ناوەندە ڕاگەهاندن و چاپەمەنیە قەسەدێ دەربارەی ئۆپەراسیۆنا ئەولەهیە ده کو لە باژارێ حەسەکێ لە دژی شانەین بەشارتیên داعشê daye dest pêkirin daxuyaniyek da heman demê banga tevkariyê li tevahî şêniyan kir. Qesedê ragihand ku di encama operasyonê de sih û neh çeteyên Daişî hatine girtin û li gel wî jî gelek alaf hatine desteserkirin. Qesedê eşkere kir ku berpirsiyartiyê niştîmanî yê parastina ewlehiya gel û îstiqrara herêmê dest bi operasyonekê berfireh alêgerîna li bajarê Hesekê û derdorê wê kirine. Qesedê armanca operasyonê wiha rêz kir. Serdegirtina bermahiyên xêzkirina ango rêxistina terorî yê Daişê û şaneyên wê yên veşartî yên çalek ku jiyana sivîlan dixin xeteriyê. Têkbirina jêderên wan ên lojîstîk û bêbandorkirina planên wan ên gengas ên pêkanîna êrîşan li ser girtîgehan û navendê rêgirtinê. Bi armanca peydakirina desteka îstixbaratî û mîsûgeriya hedefkirina şêniyên terorîst û heman demê parastina jiyana sivîlan tîmên operasyona taybet tol ji beşdarî vê operasyonê bûne. Qesedê anî ziman ew bi biryarên ku kûka Daişê rakin û bank li şêniyên Hesekê kir ku legel hêzên parastinê tevkariyê bikin. Teqez dikin ku ewlehî û silametiya şêniyan armanca Qesedê ya pêşîne.